Çûna Mam Celalî tiştekî gelek mezin bî bû ne bes wekî êgetî an wekî binemal weyne ma bo miletê Kurd gelek bî. Ema daxwaza min ji serkirdê têketiyê bi tifaqekê û tebayiyekê bi ka çawa Mam Celal hêvêne hemî tişta bî. Ev serkirdayetiya he cihê wî rabit û xemxoriyekê ji dil bixwit bo nav mala êketiyê. Xemgîniya vî kesên azîm yê siyaset xwedanê siyaseteka hekîmane cenabê Serok Mam Celalî ne bi tenê gurzekî kuşinde bîl bo Yeketî Niştîmanî Kurdistan ku ev rûke wexera dûmahiyê kir belkî bo hemî miletê Kurd ku em rûke em dibînin Iraq û Kurdistan hemî çi di wez'î de ne. Her gaveka nexweşiyek tiştek çê biba cenabê Mam Celalî bi tenê bi yek nokta pêkenînê hemî layanên siyasî li ser mêza giftûgoa kom dikirin. Hindî em bêjin û bikin û bêjin kêm e bo cenabê Mam Celalî. Bi taybetî bo Rojhilata Navîn hemiyê her çar parçeyê Kurdistanê ev rûke yê nexweşiyekê de pêtivî kesê wek Mam Celalî ne. Hêviyê serkirdatiya Yeketiyê Nîştimanî Kurdistan dikim rêbaza cenabê Mam Celalî bernedin û yeketiya nef yeketiyê biparêzin bo ragirtina bilansa siyasî li Herêma Kurdistanê û derbaskirina van qeyran û nexweşiya. Rastî rastî serkirdeyekî wekî Berêz Mam Celal dihî Ku çodayîya wî Kurdekî nekir mezin li re teva miletê Kurd kir li her çar parça. Li vêre sîvîş hemî hizbulanê siyasî û taybetî ke Nîştîmanî Kurdistan dikim navxêziya mala Kurdî biparêzin, bibin bibin êkdest û êkrêz û tu rastî di vî kawdanî ji dayikê wek Kesayetiyek wek Mam Celalî serkirdeyekî Kurd û karizmay yanî ez dibêjim te li Rojhilata Naverast dewrekî mezin hebî. Hêviya min ew e yeketî wek yeketiya cara xwe biparêzit û yekdest û yekdil û hêviya serkeftinê bo tevaya miletê Kurd serxweşî li hemî miletê Kurd her çar parçe dikim serkeftin bo we jî. Bêguman em zor zor xembar bîm bi gehiştina nûçeyê wexerkirina berêz Mam Celal Talebanî yê ku şiyayî di jiyê xwe yê 84 salî de bi tevayî emrê xwe di xizmeta Kurd û Kurdistanê de bi mezê xitin, dîsan şiyaye çendîn postên here giring di nava hizbên Kurdistanî de werbigirtin, heta ku şiyayî Yeketî Niştîmanî Kurdistan di barûdoxekî zorê berteng de damezrînitin, dîsan jî di xebata xwe ya dîr û dirêj de heta ku şiyayî bibîte serkirdeyekî here mezin di nava Kurdistanê de û dîsan postên Serokkomarê Iraqê wergirtî û dîsan bûye cêgirê rêkxirawên sosyaldemokratên Tevaya cîhanê evroke bêguman, bêşik e. Wexerkirina Berêz Talebanî stêreka here geş di nava asmanê Kurdistanê de, di nava asmanê Iraqa federal de ya ku di serdemê wî de federal bûyî û piştî wî de rûxayî. Di nava asmanê cîhanê de, asmanê demokrasiyetê de, asmanê sosyaldemokratî de werayî û keftiye xwarê, bêguman em gelek û gelekê xembar bûyîn bi wexerkirina Berêz Talebanî. Binê bo Mam Celalî, Mam Celal serkirdeyet yek bî bo gelê Kurd û Kurdistanê û Iraqê hemiyê. Mam Celal xizaretekê mezin bî bo her parçeyê Kurdistanê. Mam Celal mixabin ya Mam Celalî. Mam Celal çû yeketiyê may em daxwaz dikin hîvî dikin serkirdeyê hevêt mayn dest xwe bikine destê êk û pêk bin û Xwedê cihê xweş kit înşallah Xwedê efî kit. Bêguman wexerkirina Berêz Mam Celalî kusbeyeka mezin e bo hemî miletê Kurd, bo bo me Yeketî Niştîmanî Kurdistan, bo hemî miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Rastî ne ji kîsê me tenê çû, ji kîsê hemiyan çû, ji hemî miletê Kurd çû, ji Iraqê jî çû. Yê her kesekê Mam Celal carekî jiyana xwe dîtibitin yan jiyana mayî xwandibitin yan şehrezayî li siyasetê de hebitin û zanîbitin evî berêz.